Regeza 32, Mesîh Padîşahê me ye. Nêrîna me li ser padîşahiya hezarsalî ya Mesîh çi dibe bila bibe, îro wek bawermend divê em destûrê bidin ku Îsa Mesîh di dilê me de padîşahê bike. Dema ku em karê padîşahiyê dikin bi pêkanîna emrê mezin. Em niha di pirtûkê de derbasî beşeke balkêş dibin ku tê de gelek nêrîn û şîroveyên pir alî hene û ev rastî di nav sal û sedsalan de ye. Peyxama Yuhenna 20 yek çar. Û min dît ku milayketek di destê wî de kilîda kurtiyên bê binî. Eşkere ye ku zimanê li vir tê bikaranîn sembolîk e. Her çiqas behsa mijarên realîst bike jî wek rastiya şeytan, rastiya milayketan û rastiya hêzê. Û zincîrek mezin heye ji azman ve dadikeve. Diyar e ku ew sembol e. Û wî ejderha ew marê kevin ku bi navê Îblîs û Şeytan tê binavkirin, balkêş e ku ew her du navan li vir bi kar tîne. Wisa dixuye ku Yuhenna naxwaze ew tam li ser kê diaxive em tevlîhev bikin. Marê kevin navê wî di bûşta Edenê de ye. Hin ji navên wî Îblîs, Şeytan, Cenawir û Ejderha. Girt û bona hezar salî ew girê da. Û bona heta hezar sal temam bibe, êdî neteweyan ji rê ve dernexe, wî avêt kurtiyên bê binî. Li wir girt û li ser wî bi mohr kir. Û piştî vêya dê lazim e ku bona demekî kurt derbas bê berdan. Û min textan dît û ew li ser wan rûniştin û rayîdariya darazkirinê ji wan re hate dayîn û min canê kesên di oxira şahidiya Îsa û gotina Xwedê de serê wan hate jêkirin. Belkî li vir behsa bawermendên ku di dema cefayê de şehîd dibûn dike. Yên ku bi cinawir û senemê wî ve perestinê nekirine û li ser enî û destê xwe mohra wî nestandine dîtin û ew vejiyan û bi Mesîh re hezal salî serweriyê ajotin. Ecêb e ku di vê klîba kurt de ku bi tevahî min nexwend. Hezar sal sê caran tê gotin. Lê bi rastî pênc caran tê gotin. Di gelek şîroveyên wateya hezar salan de ew li vir bi wate ye. Gelek ramanên bi navê piştî hezar salî derketine holê hene û mebesta wan ev e. Piştî hezar salî yên ku vê nêrînê digirin bawer dikin ku Heke Xiristiyan di pêkanîna Komîsyona Mezin de dilsoz bin, çanda me ya gerdûnî dê bawermend bike her ku biçe bêtir mirov bibin şagirtên Îsa Mesîh. Ev tê wê wateyê ku em wekî bawermend gava ku em mizgîniyê li tevahiya cîhanê belav dikin dê bersîvê bidin Îsa Mesîh û hingê dê Îsa Mesîh were. Dema ku Împeratoriya Romayê di sedsala çaremîn a zayînê de di bin desthilatdariya împerator de bû xiristiyan. Ev raman bi berfirehî hate zanîn. Wê demê mirov li şûna ku mizgînê belav bibe û her kes bibe xiristiyan behsa tiştên ku diqewime dikirin. Em ji dîrokê zanîn ku wan mirovan di çaman re derbas dikirin û bi girseyî îmad dikirin Ne ku ji aliyê xwe ve dilxwazî, lê ji bo guhdana ferman û îradeya împerator. Ev qonaxa bingehîn bû ji bo pêşveçûna Dêra Romayê ya ku bi kafiran tijî bû. Ger hûn di wê demê de jiyabin, dibe ku hûn van bûyeran wekî pêkanîna misyonekê şîrove bikin. Em jiyîna hezar saliya xwe qedandin û em ê bihêlin ku Îsa Mesîh were û ew ê wekî encama kirinên me were. Bi awayê leza van bûyeran di dema tevgera misyona hemdem de zêde bûn. Dema ku mizgînî di sedsala hejdehê û nozdehê de belav bû û di nav miletên di heman welatê xwe de bûn xiristiyan baweriya bi Mesîh Îsa. Li van bûyeran temaşe dikirin û digotin ku ev wezîfe pêk tê. Em di hezar saliya xwe de dijîn Em ê bihêlin ku Mesîh be. Ev ramanek pir propaginde û heya Şerê Cîhanê ya Yekem. û paşê Şerê Cîhanê ya Duyemîn. Dema ku em vegerin ser destpêka îro, bi dîtina we gelo cîhan îro ji sala çêlî ya zayînê xiristiyantir e? Hejmara pûtperestên ku îro tên dinyayê ji hejmara xiristiyanên ku ji nû ve ji dayik bûne zêdetir e. Ji ber vê yekê ramana ku em piştî sedsalî dijîn di hişê mirovan de êdî nameya ku bibe ramenek propaganda. Dovre teoriyek din derket her çend ew ji berê de xuya bû ku padîşahiya hezarsalan bû. Bi giştî kesên ku vê teoriyê dipejirînin wiha difikirin, Padîşahiya hezarsalan. Bi gelemperî yên ku vê nêrînê dipejirînin bawer dikin ku ev 1000 sal padîşahiya giyanî ye ku tê de Mesîh hukum dike û di dilê bawermenda de hukum dike. Hemî bawermendên rast ji destpêka dêrê ve endamên vê padîşahiyê ne, dema ku em ji niha Mesîh re amade bin. Ev tê wê wateyê ku em di vê demê de dijîn. Zehmetiya wan heye ku rave bikin şeytan girêdayî ye ji ber ku şeytan hîn sax e û bi hêz dixebite. Lê ev yek ji wan tiştan e ku ew tê dikoşin ku rave bikin. Lê ravekirin ev e. Hemî bawermendên rast ji destpêka dêrê ve endamên vê padîşahê ne dema ku em ji hatina Mesîh re amade dikin. Em bînin bîra xwe ku gelek lêkolînerên teolojîk ên hêja hene ku bi vê nêrînê bawer kirine. Ya ku em dikin ji bo rastkirina şîrovekirinê ev e ku ew tenê giyanî dikin hemî sozên ku ji Xwedê ji Îsraîlê dane û ev dibêjin ku Soz îro di dêrê de têne cîh. Ger em tiştan giyanî bikin, em ê bibêjin ku sozên welêt sozên giyanî ne û hemî tiştên ku hatine nivîsandin dê bi Îsraîl re bibin giyanî ne. Û yên ku îro van sozan pêk tînin em in. Ev raman di nav bawermendên bilind de pir germperî ye. Û paşê di raya ku em jê re dibêjin Berî hezar salî yên ku vê nêrînê digirin bawer dikin ku hezar sal dê biwêj be. Heyama ku hezar sal dom dike. Her çiqas li dora van şîroveyan sembolîzmek hebe ku şeytan wê bê girêdan û ev hemû tişt bi zincîr û tiştên din hin sembolîk tê de hene. Lê hezar sal ne sembolîk e biwêj e. Dema ku Îsa Mesîh Vegere ser rûyê erdê bo bawermendên her demî re padîşah bike û serweriyê bike, wê ev serdema serdestiyê were damezrandin. Navenda operasyona dê li Orşelîmê be û gelek ji pêxembertiyên Peymana Kevin ên di derbarê Îsraîl de dê di vê heyamê de bêne cih. Bi taybetî heke em vegerin Peymana Kevin, Em ê hemî pêxembertiyên ku di derheqê zarokên Îsraîl de ve dibêjin bibînin. Weke ku me di soza ku dibêje qiraltiya bakur, qiraltiya başûr de wê bibin yek, tobe bikin û ji bo baweriyê têbikoşin. Ew ê yekî ku bi kêrê xera kirine qebûl bikin û Îsa Mesîh wê hezar salan ji li ser textê Dawid padîşahiyê bike, Ji ber vê yekê şîrovekirina van bûyeran wê bi rastî be. Di dawiya van hezar salan de cîhana ku em nas dikin dê bi erdê nû were guhertin. Ev ramana ku dibêje berî hezarsaliyê bi rastî ez bawer dikim ku ji bo vê ramanê gelek piştgirî heye û ez yek ji wan kesan im ku bi wê bawer dikim. Ji ber ku ev şîrove ji ramanên din maqûltir e. Bi taybetî di warê rêza kronolojîk de nîşan dide ku ev raman di beşên 17, 18 û nozdehan de tê kişfkirin û heta dawiya berdewam dike. Di pêşkêşkineke kronolojîk de di vê nêrînê de heye. Heger heyama sê sal û nîv bi wate be, hezar sal çi ye? Eger ev jimar biwêj bin, Forma wan jî biwêj be. Wê demê kêşeya hezar salan bi rastî çi ye? Û ev tişt pir gengaz e. Nêrîna xurafe ye. Yek, şeytan wê bê girêdan û wê nikaribe bandorê li mirovan bike. Du, bawermendên her dem wê bi Îsa Mesîh re li rûyê erdê padîşahiyê bikin. Sê, sozên Xwedê yên ji bo Îsraîl ku hê nehatine cih wê bên cih. Eger ravekirina wêjeyî rast be, dê wateya van tiştan bi wê re hevheng be. Di peymana Brahîm de soza ku ji Brahîm re li ser erdê hatiye dayîn, wê di dawiyê de bê cih. Wekî Xwedê ku ew ê bibe. Tiştê ku em hemî dizanin ev e, ew hê bi dest neketiye. Ew ê li welatekî be û dibe ku ew ê bibe erdek nûbûyî ji bo heyama hezar salan. Û ev me dibe pirsa raman û bersivdanê. Her çend di derbarê serdema hezar saliya de gelek nêrîn hene jî, misyona Pawlos li Romayê çawa ji me re dibe alîkar ku em di jiyana îro de pêşengên mizgîniyê biparêzin. Karên şagirtan 28 si 31. Berê ku em beşa din bixwînin werin em dîsa vegerin ser regezê, da ku em bala xwe winda nekin. Karê padîşahiya ku ji Xwedê re ye. Nêrîna me li ser padîşahiya hezarsaliya Mesîh çi dibe bila bibe, îro wek bawermend divê em destûrê bidin ku Îsa Mesîh di dilê me de padîşahiyê bike, dema ku em karê padîşahiyê dikin bi pêkanîna emrê mezin. Ya ku Pawlos kir ev e. Ji ber ku ew di beşa paşîn a pirtûka Karên Şandiyan de yanê beşa 28 si û 31. Û Pawlos bê kêmasî du sal li mala ku wî xwe re kirê kiriye ma û her kesê ku dihatin ziyareta wî qebûl kir û serweriya Xwedê dida bihîstin. Bi çi dida bihîstin? Gava ku wî li ser padîşahiya Xwedê hîn dikir, wî ne li ser padîşahiya Mesîh a herheyî digot. Lê wî li ser vê yekê dipeyivî ku em padîşahiya ruhanî ne û ku Mesîh dikare di dilê me de padîşahiyê bike. Bêyî hemû astangiyan bi hemûya cesaretê ve dida bihîstin û rastiyên di derheqê Xwedan Îsa Mesîh de dida hînkirinê. Li gorî perspektîfa min van ramanên cihêreng tu bandorek li ser awayê ku em karê Xwedan dikin nakin. Her çend ez bi xwe bawer dikim gava ku Îsa Mesîh vegere bi rastî hezar sal li ser vê erdê serdestiyek hebe. Em ê xwediyê îmtiyazê bin ku em tevî Mesîh serweriyê bikin.